تاوان و بنپێکردنên grûpên çekdar li Efrînê bidawî nebûn ku herî dawî grûpên çekdar ên bi ser Tirkiye ve li Efrînê goristanek bi temamî li navçeya şera wêran kirin. Rewşenbîrên Efrînê jî li jêr navê Qeyrana Zeytûnê daxuyaniyek belav kirin û tê de bang li aliyên siyasî yên Kurdî kirin ku yekrêziya xwe pêk bînin taku rê li ber bijaftin û qirkirina Kurdan li Efrînê bigirin. Endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD dekez dike ku bi yekrêziya aliyên siyasî mijara rizgarkirina Efrînê hêsan dibe. Em nikarin tiştê ku li Efrînê dibin destî çetan kin û xwe jê xelas kin na. Hêzek di pişta heye. Ba hêzê hona pişta yê dagirkeriyê Tirk e ku heta dagirkeriyê Tirk hebe çeta wê bêhna ku hertin herin werin nepirsgirêk. û konseptek hebû ji bo dagirkirinê Efrînê. Yani bi rizayê her kesî bû. Bi rizayê dixwaze bira Rûsya be, dixwaze bira Amerîka be, hêzên navnetewî bin, heta rejîmê Sûriyê be, vana gişkî konseptek bû qebûl kirin ku bikin. Va konsepta dibe bergişkî beşkêrandin. Vê jî armanca me yekemîn e, yani wek PYD kar û xebatê me, dayînstandanê me, ê dîplomasiyê, her tiştê wana bergişkî em li ser Efrînê disekinin. û bêguman Efrîn jî dibe yani rizgar bibe. Vaya ji alîkî de pirsgirêka me ku rêzî, yekrêzî Kurdan hebe her tişt hesane. Ji alî xwe ve jî bi heman helwestê serkirdeyê Partiya Yekîtiya nava Enekesê de dibêje kiryarên xerab ên ku dermafê Kurdan de li Efrînê pêk tên nema tên veşartin. Pêwîst e her du aliyên siyasî bi ciddî li ber pirsa dagîrkirina bajarên Kurdî yên Rojava ku ji bal Tirkiye û grûpên çekdar ên bi ser ve bisekinin. Gavek bank derdikevî jî rewşenbîr ew ne ji aliyek siyasî yani bi rastî divê merov girîngî bisekin û mesuliyet li ber bisekine. Yani îro tişê li Efrînê çê dibe nema tê veşartin cînosaydek çêbûyî coğrafî, rewşenbîrî, merovayîtî, texîra demografî yani merov pê zanîn ki tehdîda Kurda ji eslê xwe ji koka xwe de bûyî evaya. Yani bi rastî banga wana cî Xwedeyî îro ev hatî wextê gê guftûgo aliyê her du aliyê Kurdî ev dûr dikin divê pirsgirêka Efrîn û Serêkaniyê û Til Abyad jî evana hersî jî divê bi mesuliyet her du aliyê Kurdî li ber bisekinin. Piştî dagîrkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê zêdetir ji 2 salaye grûpên çekdar ên bi ser Tirkiye ve bi hezaran tawan dermafê xelkên Efrînê de pêk anîn jê dizî, talankirin û ta bikuştina xelkên bêguneh. Rixwandin û diziya şûnwarên dîrokî birîna darên Zeytûnê herwiha wekî din ji binpêkirinên cuda cuda. Li gorî rêxistinên mafê mirovan ên xwecihî armancên sereke ji pêkanîna van kiryaran ew in ku nasnameya Kurdî li ser Efrîna Rojava rakin. Lewma rewşenbîrên Efrînê daxwaza destêwerdaneke bilez dikin ji bo rizgarkirina jiyana kesên mayî li Efrînê. Candar Şernexî, Kurdistan TV.